Di mijareke din de cotkarên bajarê Kobanê û gundewarên wê dest bi çinîna ceh û genim kirine. Cotkar dibêjin ji ber berhem dikeve qonaxa gihîştinê heta niha berhemek baş heye. Bi destpêkirina demsala çinînê re li bajarê Kobanê kar û xebatek zêde ji bo çandiniyê hatiye destpêkirin. Xelkên bajêr di nava zeviyên xwe de ne û berhemên xwe yên çandî diçînin. Cotkarên Kobanê ji Rojava TV re axivîn û diyar kirin ku mewsima çinînê heya niha bi awayekî baş tê birêvebirin. Her wiha cotkaran daxwaz ji aliyên têkildar kirin ku mazot bi buhayekî erzan bidin wan da ku karên xwe di zûtirîn dem de dawî bikin. Mûsimê me ew kir. Potosa xwe me teslîh kir berî mûsimê. Me got mûsimî sal sora xêr e. Em derketin çûne Holî Mensûro wo hêlo me qedond. Me ca qedond em hotine mentîqê nol mentîqê bû sê çor rûne em dişxolne. Û hew. Gor û sola çûnî îsal xweş e. Sala xêr e. Bes mazotê xerab kiriye. Mana mazot tune. Mazot em darine bi dist dolar dikirine. Îsal çûnî me şimil 55 dolara lê dixist. Îsal em şêstî lê dixine. Bermîlê mazotê em dist dolar dikirine. Sala çûnî me bi çi dikirî? Bi litrê mostê 5000 û pênc û nîvo bû. Aha we. Wala niha em lê dixine bi şêstî lê dixine. Potoso çendek hûnî sar derxistî em jî li vê dekê em hotin me dî şêstî lê dixine em jî wargo dişxulin. Bihoyê biho ye. We fînokê hûnî em ki çi bikine? Yên em jî milet re yardim dikine. Em dixwazin bes mozotê demî me bikin yanî ku ew bikin. Wala mozot hene. Bermîlê mozotê bi dest dolar dikirine. Hesebî cih hene. Ji deha de heye heya bîsto dotînê, 25 o hesebî erdan e. Yanî erdê şewab heya sî çelekî dotînin. Lê genim? Wala genim mîn dest pê nekirine. Em kê hîn ji înî û dişin de dest pê bikine. Em hîn nav cih dişînine. Genim înşellah.